Gulê, Nûredîn Zaza. Gundî di mêvanxana Reşû de rûniştî bûn û diaxiftin. Dijmin ji gund bi tenê qonaxekê dûr bû, nuqta gundê şandiyan di nêzîk de wê biketa axa bav û kalan. Her kes dipunijî û li çarekê digeriya. Ezman girtî bû. Bendavekê ji reşiya şevê re hîn bêhtir tirs dida. Di vê gavê de derî bi şidet vebû, qiralê çiyayan Qoçoyê Pûra bi heşt mirovên xwe ve ket hundir. Cilên wan şil bûn, av di tifingên wan re dihate xwar. Gundiyan gişan dan ber qîran. Pûrayê Kurd sergevazê çiyayê Kurdistanê, fermo. Lê Qoço rûnenişt. Di nîvê ûdê de ma û wek serdarekî bi dengekî xurt û gur gote wan, Gundîno! Ev 15 sal in ku ez gunehan dikim, xelkê dikujim, xerabiyê dikim. Stranên min di van rêlên rojnedîtî de hatin gotin. Lê ji duhî û vir de ji devê tu kesî dernakevin. Belkî ji bo me hemiyan ev şev li ser axa welêt şeva me a dawiyê be. Ji bo avêtina gunehên xwe ji ser xwe min sond xwariye ku dijmin ji welê derêxim. Surahiya rivîna agirê êzingan di tifikê de li dîwaran dihejiyan. Pola li dora xwe dinêrî. Çavên wî diçirisîn. 40 gundî tev de rabûn û gotin, Em jî sond dixwin, em jî bi te re ne piringê Kurd. Di wê gavê de ji nişkê ve derî vebû jinikeke zirav, narîn û şîrîn wek pelekî dara bîşengê li ber bayê ket hundir û got, Ez jî bi te re me, ez jî mêrê pola. Gundiyan gişan bi dengekî weke ken kir qîr, Gula qehpik, gula bênamûs. Gulê ji gund bû. Berî çend salan bavê wê bi zor ew dabû yekî. Gulê rojekê mêrê xwe kuştibû, Ketibû pê Qoço û li serî çiyayan pê re digeriya. Gundiyan bi çavekî nebaş lê dinêrîn. Her gav jê re dijûn dikirin û deriyên xwe her gav lê digirtin. Ji tirsa Qoço nebûya belkî ew dikuştin. Lê ne tehqîra gundiyan ne jî tajanga Qoço ji Gulê re ev rê nedida berdan. Gava Qoço ew dida ber tajanga Gulê digot, Li min xe piringê min. Li min xe heya destê te biweste. Tu jîna min î, ez goriya te me. Bê te ez nabim. Di çiyan de bi qoço re ger di şikeftan de radiketin, di berfê de diqulifîn û jê re bextiyariyeke mezin bû. Wê şevê gulê dîsa digirî lê îcar ne ji êşa tajangiya qoço ve ku wek malekî xwe li bejna wê a zirav dipêçand. Xew qet nediket çavên wî. Dijmin dê biketa holê. Rojên geşî ji bo wan nediman. Her tişt dibû xeyal. Dengê topên dijmin gelek nêzîk dihatin bihîstin. Çiyayên Qoço ên serbest diketin destê dijmin. Jina gund a pîs li ser vî halî bi girîn difikirîn. Li çara xilasbûnê digeriya. Divîbû ku gundê xwe, welatê xwe, çiyayê xwe û serbestiya piringê xwe pola ji dijmin biparêze. Ji nişkê ve rabû. Tiştek hatibû bîra wê. Xencereke bi şiv girt, ji şikeftê derket, riya aliyê dijmin girt û wenda bû. Qoço bi 40 gundiyên xurt û mêrxas ve li pêş dijmin kemîn girtibû. Hingura şevê bû. Li ser çiyayê bilind nîvreş heyveke sor bi dilekî şikestî hêdî hêdî hildihat. Dengê topan hatibûn birîn. Pûra çavên xwe li ser çiyayên xwe, li ser warên xwe gerand û bi keser li wan nihêrî. Wî sond xwaribû gunehên xwe yên 15 salan wê bi destê xwe rakirana nehişta ku dijmin derbasî tixûbên welêt bibe. Di dilê wî ê pola de agirê serbestiyê pêketibû. Wî tu caran wek wê şevê heş kuştin û helanîna tola xwe nekiribû. Demekê gulê hat bîra wî. Wî hej wê jinikê dikir. Li gula xwe ya ku wek sihekê jê nedibû nedît. Di wê gavê de nêrevanekî wan got. Bala xwe bidin ji aliyê dijmin yek tê. Siha ku xuya dikir bêtirs û telaş dihat. Dengekî şikên wan rakirin. Ew gula qehpik e. Gundiyekî din got, Qehpikê em xistine xefkê. Tifingê berdê, pola. Tifingê berdê, pola. Ew rêberiya dijmin dike. Qoço rûyê xwe tirş kiribû, birêhên wî lê gijgijîn, kûr li pêş xwe dinêrî. Wî jî gotinên gundiyan rast didîtin. Gulê li cem dijmin çi dikir? Nexwe cihê wan şanî dijmin kiribû, qehpîtî kiribû. Qoço di bin ronahiya heyva sor re tivinga xwe dirêjî Gulê kir û got, Ha ji te re Gulê, berî dijmin berika pêşîn para te be. Berikê wek tîrekê tariya şevê çirand û armanca xwe a zirav wek çarşevekê hevreşîmî raxiste erdê. Piştre Qoço rabû ser xwe û ji gundiyan re got, Zû bin hevalno, em nuqta dijmin bigirin. Çûn. Lê dijmin bê li ber xwedan revîn. Kurd ketin asêgehê. Her der vala bû. Bi tenê di odekê de tiştekî ecêb dîtin. Serê zabitê dijmin ji raşê wî hatibû birîn û mezel bi xwîn bû. Li ser nivînê xencereke bi xwîn diçirisî. Koço xencer rakir, wî ev xencer dabû gulê. Di kulma zabit a guvaştî de gurzek pêlên gulê ên zer pêl dida. Koço Kulmikê xwe gez kir û wî piringê ku çiya dihejand ji bo cara pêşîn girî û gote gundiyan, We bi min gunehê paşîn da kirin, ji gula qehpik re me qehpetî kir. Bi nengekî têr êş, têr poşmanî û têr birîn gotina xwe a paşîn kir. Gulê, te deynê xwe da, te gunehên xwe rakirin. Niha dûra min e. Gulê, gula min a zer. Bi xencera xwîndar wek bayekî ji gulê derket, berê xwe da dijmin û nema xuya kir.